Ji bernamekî taybet dem baş temaşevanên me belê em ê di vî bernameyê xwe taybet de mijarên li ser salvegera fermanî re binirxînin. Ev 12 sal li ser salvegera fermanî re wê tijî bibin. Mîvana bernama me jî Nefya Şengalî hevseroka Komîna Xanesorê. Me tu bi xêr hatî. Sera serçav. Belê heval Nefya ev 12 sal li ser fermanê re derbas dibin. Ev 12 salên ku derbas bûyî çawa derbas bû? Ez serî de xêr hatine we dikim. Vê bîranîna fermanê de ez şehîdê 73 fermana, şehîdê azadiyê, şehîdê ser şerefê û namûsê şehîd ketîn û ew şehîdê hatîn rê vekirîn li xatira mirovatiyê hatîn rê vekirîn em hemû bîr tînin beşna xwe rêzdarî li ber de tewînin û em sersaxê dîsa ji malbatê wan jî re dixwazin. Ferman bû 12 sal e, sala 12 ye. Ferman îşeke mezin bû serê miletê me de hat. Miletê me îşeke mezin kêşa. Ev hemû yanî însanê zarokê xwe bide û ruhê xwe bide û hemû tiştî tiştek nema nehate serê miletê me bes em ber kuştinê neketin em bêne kuştin ya em bes em berketine em ber vê fermanê ketîn ev hezara da ku xwişkê me ketine destê DAIŞ de destê wan hova de. Û heta niha jî hîş li destê wan de mane. Fermaneke bi îş bû. Yanî însanê niha vê fermanê ji bîr bike xiyanet li xwe kir. Li erdê xwe kir, axa xwe kir, li Şingalê kir. Lazim heta min sax in ev fermane her dîme li ber çavê me bê. Lazim wextê me got elhemdulillah em rûniştin. Lazim em wê fermanê ji bîra nekin. Fermaneke dijwar bû. Yanî 74 ferman bi qelemê ê niha em zanin hatine serê me bes bi hezara ferman hatine serê me bes ev ê meselen em zanin. Weka gotine mesela em zanin bes gelek ferman ne ferman tenê hatine serê me bes fermaneke weka vê nehate serê me. Dîsa hay hingê li wî wextî de jî hay girê re û YCSTAR û YPK û YPJ hay me ve nehatibane bawer ke însanê me mayî jî nediman. Ez bi xwe însanek im ew ferman tê de mam ew ferman dît. Şeş roja min çiya de man roja heftê em rabûn derketin ji çiyê. Ew însan nêva dihula û dugirê hevala hat rê vekir. Girê dabûn ya cestar bû ya pekê bû ya pejê bû şehîd jî dan. Li rêya Rebîa heta hatina Şingalê rê vekirine ji miletê me yê Êzidî re gelek şehîd jî dan. Ya Pejê şehîd bû, ya Beşê ya Cestar şehîd bû, ya Pekê şehîd bû. Yanî însan bila her însan wijdanê xwe bipeyivê, bila wê rojê ji bîra neke jî û keda wan însana jî ji bîra neke û taba wan însana dîtî ji bîra neke. Tiştê wan î herî muhim ruhê wan bû, ruhê xwe li ber miletê me de dan. Em niha deyndarê wan însanan e jî. Em rojekê em ruhê xwe jî bidin, em nikarin wî deynê wan ji me re kiriye em wî deynî biofînin jî. Rojeka geleka dijwar bû. Yanî miletê me gelek îş dît, tîbûn dît, birçîbûn dît, mirin dît. Yanî zarokê ber berê xwe li dinyayê tiştekî ji zarokê însana şîrîntir nîne. Zarokê xwe avîtin yanî zehmeteke mezin bû, îşeke mezin bû. Yanî însan çendî jî bêjî hîç kêm jî dibêjî. Îşeke geleka mezin bû. Tiştek nema nehate serê miletê me. Zarokê wan, goştê zarokê wan dane wan. Tiştekî ji vê bi zehmettir nebû. Yanî wextê însana ev tiştê hemû ji bîra kir, barke xiyaneta here mezin li xwe kir û li erdê xwe kir. Kêrne ev roj bête ji bîr kirin jî. Rojek ev zehmet bû. Belê heval Nefiya te jî qala YPJ'ê dikir dema fermanê de hêza herî zêde xwe feda kirî ji bo civaka Êzdî û şer kirî YPJ bû. Di niha roja îro de yanî hêza YPJ'ê nayê qebûlkirin çima? Rolê wan rolê xwe leyîstine li çayê Şingalê jî de û di Rojavayê Kurdistanê jî de. Yanî Yanî herî bi tir şehîd ketî keçik bû, jin, keçik yanî YPJ. Rolê xwe leyîstin, ber dişmin sekinîn, DAIŞ şikênandin. Min xwe bi çavê xwe dît. Em li nêva Duhla û Dugurê re derketin, DAIŞ Dugurê telqe beridana a milet medeniya. Beridanê revîn beridanê tê. Bawer ke min bi çavê xwe dî keçikeke ser doşkayê bû YPJ. Barke bi destekî şer dikir, bi destê dîtirê rebtê avê tavî neba milet. Min bi çavê xwe ev tişt dît. Yanî çi manê qebûl nakin? Ji fikrê ê wan ditirsin, ji hêza wan ditirsin. Lazim tiştê herî berî hada qebûlkirin ew hadane qebûlkirin. Ê bi tir qetil am li ser re derbas bû, bi tir şehîd dayîn û bi tir yanî her cî de ciyê xwe girtin. Yanî tiştekî ney xweş e jî qebûl jî nebe. Çima qebûl nabe? Yanî ew ji na tirsin loma qebûl nakin. Yanî ji min re ji me re kirin. Ji me re kirin. Ev hemû tiştî bi ruhê xwe tiştekî ji ruhê însana şîrîntir nîne. Hatin ruhê xwe li ber zarokê me de dan. Çima nayêne qebûlkirin? Çi sebeb nayêne qebûlkirin? Çi sebeb nayêne xweyakirin? Sebeb çi ye? Sebeb jê tirsin, ji hêza jinê tirsin, ji qeweta jinê tirsin. Ha li vî şerê talî de ew hevala jina we li Emarê werkirîn. Wê çend şer kir? Dinya şer kir. Têra xwe şerê xwe kir. Heta yek telqa pê re hebû wê dest jî dananî. Heta yek telqa ser qenasa wê hebû, ser silaha wê hebû, ser rişaşê hebû wê yek Deqîqekê nesekinî jî her şerê xwe kir. Li aliyê xwe de şikênand. Wextê îsana xwe neselimande dişmin hingê dişmin şikênand. Telqa hera talî ser xwe danî ku xwe negire destê dişmin jî de. Yanî cinaz bû cinaz bû li erdê bû ji cinazê wê tirsan rabûn li emarê werkin. Cinazekî wê bû keçeke ciwan bû. Hîj ji wî cinazê tirsan. Rawin ew cenaze li emarê werkin. Jê tirsin. Ji hêza jinê tirsin loma nê qebûl. Belê heval Nefî em bijîn civaka êzdî wê îsa li pêşenga jin ê çawa fermanê ê bi bîr bînê. Daxwaza me heye zê daxwazakê ji miletê xwe hemû yekim. Daxwaza min ji miletê me heye vê nexlê ne parçe parçe bîranîna fermanê pêşwazî bikin. Hemû bi yek dil, bi yek can, bi yek ruh pêşwaziya fermanê bikin û fermanê bîr bînin. Ne weke her salê dîtirê bi qet bi qet yanî bîranîna a fermanê çêbikin. Yanî hemû li ciyekî de, li ciyekî de li sûka serî de li derê hemû pêk re sûka serî de ciyê herî mezin Cihê herî şehîdê li wir de hatîne dayîne. Cihê her keç û jin û dak û xwişkê me li wir de hatîne girtine. Li sûka serî de hemû pêşwaziya fermanî bi dil û can pêk re destê xwe bigine destê yek û dotirê de û bîranîna fermanê bîr bînin. Ne ne weke siyasî bîr bînin. Bilanê wê roja fermanê siyasetê hemû ji bîra bikin. Bilanê bes wê roja dak û xwişk û zarokê wan hatîne girtin, ev çi şiklî hatine girtin, çawa hatine girtin, bila wê rojê wisa pêşwazî bikin û wê rojê wisa li bîra xwe re bînin. Wî tiştê siyasî siyasetê ev bêje mesela ev filan hizbe êdî bêje ew filan hizbe êdî bêje ew filan hizbe bila siyasetê bidine sefhekê û bi dil û can destê xwe bidine yek û dotirê. û pêşwaziya fermanê bi dilekî îbratiyê destê xwe bidine yek û pêşwazî bikin. Hezara hîç da ku xwişkê me li destê DAIŞ de ne. Bi hezara zarokê me hîç di hunda ne. Qublet û şemal tu bigerî hezar kom Komkujiyê me li erdê hene. Tiştek nekirîne ji me re. Niha bi şiklekî çawa? Fermaneke spî li ser serê me dimeşînin. Fermaneke spî weke meseleke me Şingalê hebû me digot ava li bin kayê re çê. Wisa li me kirîne. Yanî tên ne Ne hîç Şingal emiriya, ne hîç me heqê xwe biriya, ne cinosayd qebûl kirîna. Bi hezara, bi hezara hîç dak û xwişkê me li destê DAIŞ de ne, bi hezara hîç komê me qublet û şemal li erdê hene. Yanî îhtiraf bi vî tiştî nekirîne. Hîç ev tişt ji erdê re nekirîne. Hey cinosaydê me qebûl kiribana. Yanî li alem hemûyî bigere hey zarokekî yekî li derekê mir dinyayê xera dikine. Meylona zarokên me Li bin erdê de niha hene û xêrî hûn da. Dakê me, xwişkê me, zarokê me niha li bin erdê de hene. Ê na he jê hatin hêza me qebûl nakin, jê hatin qeweta me qebûl nakin, he jê hatin me jî qebûl nakin. Ê bes vê cahê vê nexlê Êzidî hemû bûne yek û destê xwe dane destê yek û dotirê û ev pêwaziya fermanê hate kirin. Darî dinya û alemê dabêjin êzidî yek in. Hey wisa nekirin hey her yekê perçek bê yek îhtirafekê me nake. Yek tiştekê ji me re jî nake. Hey em nemne yek meseleke me dibêje em nebûne yek em ê çin yek bi yek. Hey em nebûne yek fermanê me xelas nebûne niha fermana ser serê me çi ji me re hatiye kirin. Tiştekî ji me re nehatiye kirin. Belê ev duwanzdeh sal in jina êzdî tekoşîn dike û li ber xwe dide. Ê bi nêrînê we ê ev jina êzdî ev duwanzdeh sal in tekoşîn dike ber xwe dide. Ev hêz ij kur girtiye? Hêz û qeweta xwe piştî fermanê ew ew girêda ji serê çiya hatîn ew ye cestar hat, ye pekê hat, ye pejê hat. Keç û jinê Êzidî li dora xwe vehewandin. Yanî fikrê wî siyasî û diplomasî bû. Yanî fikrê wî mirovatiyê dixwaze, fikrê wî însanetiyê dixwaze, fikrê wî weke hev, weke yek û dotirê meten ferqê navîje nêva kê kî tişt e. Yanî însan e. Ferqê navîje nêva evî ji vir e, evî ji vir e nîne. Ew fikir dane keç û jinê Êzidîya jî. Keç û jinê Êzîdî li dora xwe kom kirin û vehewandin. Ew fikrê xwe dane wan jî. Hêz dane keçê Êzîdiya jî, qewet dane keçê Êzîdiya jî. Yanî piştî wê fermanê ew tiştî ji keça Êzîdî re lazim bû. Lazim bû wî tiştî ji xwe re bike. Lazim bû xortê Êzîdiya wî tiştî ji xwe re bikin. Yanî bi wî fikrî, bi wê ew fikir dane keç û jinê Êzîdiya jî. Bi wî fikrî û keç û jinê Êzîdiya li dora xwe kom kirin. Ev bû duwanzdeh sal e keça Êzîdî jî weke kî xortî li pêşiya cebhê de sekinî û silahê hilgirtiye. Keça Êzîdî şehîd jî bûye cebhê de. Keça Êzîdî ruh û canê xwe jî da li xatira erdê xwe û şerefa xwe. Xwe kire fîdayî milê xwe da milê Ew însanê îşça hatîne vê derê bi xatira mirovatî hatine vê derê. Ew fikir dane wan jî, dane xort û cihlê êzîdiya jî û li dora xwe kom kirin, niha xort û cihlê êzîdiya jî weke her însanê li ber xwe sekin û şerê xwe dikin jî. Kê ji destê dijmin deranî? Bila yek însan bê bêje hele min şehîdek li Şingal de daye. Bila bên. Însanê şehîd li Şingal de dayîn bila bên bêjin kam me şehîd dane jî. Bila nî nexwe li ser xwîna a hin însanî dîtirê biferizînin bêjin me daye. Na. Yek însanî şehîdek li çayê Şingalê de neda van însana ne tê bê. Van însana hawîrî çayê Şingalê ji destê dişmin derê xistin. Bilanê dinya hemû dibînê. Ne em tenê. Rehmetiyê Serdeşt dibêje dibêje nebêjine a Serdeşt Şingalî Ferman çawa hatiye? Herin pirsê ji zarokekî Şingalê bikin, ew zarokê kiçkokê bêje te te ferman wiha hat. Êma dinyayê û alemê hemûyê dît ferman çawa hate serê me. Kê şehîd dan? Kê em xelas kirin? Ê dinya hemû zanê. Kê em firotin û kê em xelasî kirin? Dinya hemû zan her zarokekî hingê fermanê çar salî here bîne ba xwe bêje tê ferman çawa hate serê we? Ew ê ji te re rastiyê bêje. Dinya alemê hemû zanê ferman çawa hate serê çayê şingalê. Ew ji ber hêz, hêza jinan niha li vir de çêbûye. Yanî weke qada civakî li hemû îşê de sekinî, li hemû nexweşiya de jî sekinî, heta karînin ber xwe bisekinin. Piştî ev fikir ketî nêv de, nêv me de, piştî ew bûyî jina Êzidî jî rabû ser xwe. Li gelek ciya de, li meşa de, li daxwaniya de, li ewê de xwe îfade kir heye. Yanî weke jina Êzidî heye. Ez karim vî tiştî jî bikim. Yanî jina Êzidî got em hene. Em careke dîtirê serê xwe ji însanekî re danayînin. Em careke dîtirê zilm û zorê ser xwe qebûl jî nakin. Em vî tiştî careke dî ser xwe qebûl nakin. Piştî meselen rast e niho şer mesela weke şerê Silahsekinî bes şerê taybet e ser miletê me dimeşînin. Niha ferman xelas nebûye her rû keçeke me xwe dikujê xortekî me xwe dikujê. Ev jî ferman e. Fermana here mezin ev e. Şerekî taybet e ser me tête meşandin. Yanî îşeke mezin e. Li xilala a vê mehê de çend xort û cihlê me xwe kuştiye. Yanî sê çara ji bo ro xwe kuşt û çenda ji vê de yanî şemalê ev çend xort û cihlê me xwe kuşt. Ev jî ferman e. Em ji fermanê xelas nebûne. Her careke keçeke me bête kuştin fermaneke, her careke xortekî me hate kuştin ew yanî însan çawa xwe bi destê xwe xwe bikuje. Qey ne ferman e. Ev jî ferman e. Ev şerê taybet e ser me dimeşînin. Ser xort û cihlê me dimeşînin. Şerekî taybet e. Ew jî niha piştî meselen Keç û jin û dayikê me li dora fikrê serokatî sekinîn weke fikrê wî ji xwe re qebûl kirin. Ew jî li ber xwe sekinîn. Qebûl nakin vî tiştî careke dî. Li hemû li gelek ciya de rabûne ser xwe dibêjin hene. Ew zilm û zora berî fermanê li ser me em vî tiştê qebûl nakin. Ew zilm û zora Em hatine kirîn û firotin, em careke dî ser xwe qebûl nakin. Niha meselen berî meselen meclisê me hebûn, niha bûne komîn. Meclisê me hebûn, her jina Êzidî tê de cî digirt, keça Êzidî tê de cî digirt, ragihandinê de cî digirin, cihê ciwana de cî digirin. Li her cî de niha keça Êzidî û jina Êzidî cî digirê. Yanî hebî dî wê zilm û zorê ser xwe qebûl nakin. Her rast e şerê taybet e ser tê temaşandin. Bes li hemû cî de rabûne ser xwe li heta karin jî ser xwe vê tiştê qebûl nakin. Herî dawî banga ji milet re çi ye? Bangewaziya min Ji miletê min re heye destê xwe bigine destê yek de û zilm û zorê ser xwe qebûl nekin û hey destê xwe nekirine destê yek de em ji fermanê xelas jî nebûne. Niha ferman hîj li ser serê me ye. Fermaneke spî ser serê me dimeşînin. Şerê taybet li ser me dimeşînin. Daxwaza min ji dak û xwişkê min heye, ji birayê min hene, ji zarokê me hene destê xwe bigine destê yek de. Û vê nexlê hemû pêk re salvegera fermanê çêkir. Belê min spas dikim tevlî bernameyê me bûn. Sax be. Bel temaşevanên me nuha jî endama komîna malbatê şehîde li ba me ye ê Berfê Elyas em ê pirsê xwe jî bikin çawanî baş î? Ser çavê min rehet. Belê dayî Berfê em ê dikevine ê sala duwanzemîn ya ê fermanê fermana ê 74ê ê ev duwanzeyê kûn ê derbas bûyî çawa bû? Serî de ez şehîdê li 74 fermana bîr tînim, bejna xwe li ber de tewînim. Şehîdê ke li ber xwedaniya Şingar de qîrîna dayik û xwişkê Êzîdiya ve hatîn û canê xwe feda kirin, yek bi yek wan şehîda hemî bîr tînim û ew însanê hatîn ked dayîn, silavê min ji wan însana re hene, ji malbatê wan re hene. Ez Ti cara jî ez wê berxwedaniyê Û wan şehîda ji bîra nakim ku li roja fermanê 2014 ev qêrîna dayik û xwişkê Êzidiya ve hatîn û xwe feda kirîn. Em yek bi yek wan şehîdan hemî bîr tînin. Wê berxwedaniyê em ti cara jî ji bîra nakin. Ev 11 sal li ser fermanê re derbas bûn. Ev êş û kul û xem ji alekî ve heta niha jî ez bêjim te êxsîrê me hî em nizanin çi halê wan e li destê dijmin de, li kê dewletê, li kê sûkê hatine firotin û kesek bêjim berî hemî dewleta Iraqê serê xwe lê nehîşande û dewletê ditirê jî negotina ka em heqê van êxsîra bipirsin û ka em tiştekî jê zanibin. A ditirê jî 11 sal derbas bûn û miqabilî wê îşê, wê zehmetê, wê berxwedaniyê wan şehîda, wan birîndara me hewce ked dayî û hewce me xwe rêxistin kirî miqabilî wê jî hêzeka me hat avakirin. Ez bêjim te qîç û xortê Êzidiya ji wê fermana ku wê taliya me dîtî zarokê me ser xwe qebûl nekirîn. Ew zarokê ku hîç ez bêjim te nû nû dest bi jiyaneka nû dikirine emrê wan 10 sal, 12 sal, 15 sal û raştin silehê û ev axa Şingarê parastin. Ev Şingar jî parçekiş Iraqê ne. 11 sal in ku zarokên me berxwedaniyê dikin û şehîda heta îsal jî em şehîda din û birîndara din ê hîna Iraqê negotiye ka ev şe'bê min e ez fermana wan qebûl bikim. Yanî çima ev vî miletî fermanê li Iraqê de dît. Em jî parçekiş Iraqê bûn. Ê tiştê em dixwazin ku berxwedaniya me ku ne ku tenê ji cayê Şingarê re bû. Berxwedaniya me ji tevayê şe'bê Iraqê re bû. Heka li vê Şingarê de berxwedanî çê nebûba û DAIŞ neşikest ba, wê heta Bexdayê jî seqitan ba. Wê dava berxwe weke lehiyê. Vêce tiştê em dixwazin keda zarokên me bê xweyakirin. Mafê me bê qebûlkirin. Ez bêjim te em çawa em jî weke şe'bê Iraqê weke însana li çayê Şingarê de li axa Iraqê de jiyan bikin me jî mafê xwe dibê. Em jî telba êxsîrê xwe dikin. Em telba keda şehîdê xwe dikin. Em telba keda zarokê xwe û şervanê xwe dikin ku ev hevçe sal in ez bêjim ta vê dewletê çavê xwe girtiye berî dinê hemî û çend dinyayê hemî guhû çavê xwe girtbû heqê me li Iraqê hebû ku em hevçe ked li ber vê axê bide bidin û ber vê dewletê de bidin. Me ne tenê ji 2014 de şehîd li ber Iraqê de dana, me li herba Îran dana, me li herba Kuwêt dana, me hetanekî bi herba Îngilîz era bav û bapîrên me ked li ber vê axê de dana û li ber vê dewletê de dana. Em telba mafê xwe dikin. Em telba mafê xwe berî hemî ji dewleta Iraqê dikin em dibêjin heqê me heye. Weke her însanekî em jî li vê dewletê de jiyan bikin. Mafê me hebe. Yanî ez bêjim te parastina me ji zarokê me ne. Ti kesî xerîb nîne. Berxwedaniya me zarokên me ne. Heke hevçe sala em ji taba xwe zehmeta xwe vê axê diparêzin. Ê mafê me heye em jî telba heqê xwe bikin li vê Iraqê de. Belê dayê Berfê ev 12 sal in yanî jin tekoşîn dike berxwe dide ê bi nêrîna we ev hêz ji kur aniye? Hêza ku jina piştî fermanê girtî me ew hêz ji fikrê Serok Apo girt û şervanê azadiyê heke hatin xwe li gurra êgir kirin û berxwedanî kirin û ew DAIŞ'ê hovana şikênandin. Qîçên me jî rahiştin silehê, kurên me jî rahiştin silehê. Me jinê Êzidî ku li diyar çavê me zarokê me dihatin kuştin. Em bê hêvî mabûn, em bê çare mabûn, em yanî tiştek nema ku li ber çavê me bi serê me nehat. Ew hêza me girtî û weke niha em karibin bipeyivin û em karin telva heqê xwe bikin, ew jî me ji fikrê azadiyê û ji fikrê şehîda û ji fikrê serokatî me ew hêz girt û em xurt bûn û me bi hêz bûn. Em biro em karin em telva keda zarokê xwe kin, em telva keda şehîdê xwe kin ku şehîdê me xwe li ber vê axê de canê xwe feda kirin. Zarokê me va 11 sal e bê navber, bê dudilî ku sileh re dananîn û ev ax parastin û berxwedanî kirin. Ê ma ew hê jî ji fikrê azad hilgirt. Ma ew hê jî ji keda şehîda hilgirt. Ew hê jî ku weke me dît çawa îrade. Ji top û dibaba û ji hovaniya DAIŞ meztir e. Heke ew DAIŞ'ê hovana êrîşî ser çayê Şingarê kir, kî dera berê xwe dayê Sûrî da ber xwe, Iraq da ber xwe, cihê tê de berxwedanî çêbûyî çayê Şingarê bû. El çayê Şingarê de ew hêza hovane, ew hêza wehşane, ew hêza ku dewletê bêwijdan pişta wê hêzê digirtin, li çayê Şingarê de hêza DAIŞ'ê şikest, berxwedaniya wan şervana û wan şehîda me jî ew hêz û ev îrade ji wê hêzê girt û ji wan wê berxwedaniya wan şehîda û wan şervana girt. Belê dayîbek vê roja fermanê de yê ku herî zêde ked dayî û civaka êzî ji fermanê xelas kir YPJ bû. Di roja me ya îro de YPJ qebûl nakin çima? Bi Xwedê silavên min serî de ji YPJ û YPK'ê re hene ku însanê herî fedayî û bi cayê Şingarê ve hatin û ew hovane qebûl nekirin û ez bêjim ta mirovahî parastin. Xastin jinê cîhanê ku ji wê wehşetiya DAIŞ'ê parastin herî berî serî hildayî YPJ bû. Ez wê berxwedaniyê silav dikim û ez bejna xwe li ber şehîdê wan de tewînim ku di rê de gelek şehîd jî dan hetanekî hatin ew ew hovana xastin ser jina êzidî û ser tevayî jinê cîhanê nehat qebûlkirin. Yek jê YPJ bû ser xwe qebûl nekir û ew hovane û ew wehşane qebûl nekir. YPJ bû. Hêviya min ji Xwedê heye. Ew ket vala neçê. Yanî tiştê herî berê însanetî, hek însanetê li dinyayê de mafê însanetî hebe, mafê YPJ hebû ku heke cîhan ji wê wehşêna DAIŞ'ê û jinê cîhanê rizgar kirin, yek jê YPJ bû û heke pawara Şingarê ve jî hatiye berî himî rahişte silahê YPK û YPJ bûn û şehîd dan. û gelek ked li ber Şingarê de dan, ti cara jî ew ked nayê ji bîra kirin, heka rêya bi xwîna şehîda hatî vekirin û ew însan, ew dayikê bêçare mayîn, ew zarokê li ber berê dayika, ew zarokê nû ke dihatin dinyayê, ez bêjim ta hêviyeka xwe nedîtin, hêviya wan Eke çavê xwe li dinyayê xwe vekirin, hêviya wan ya feje bû. Bi rext û sileha parastina wan zarokê ke nû dihatin dinyayê, wan dayikê bêxtiyarê ke ji linga keftîn cîhanê çavê xwe girt. Niha jî bêwijdaniya cîhanê heke dibêje em ya fejê qebûl nakin, ev ne însanetî ye. Tiştê herî însanetî bê parastin yek jê YPJ ye. YPJ gelek ked da. Ji cîhanê hemî re ked da. Nebêjim te tenê ji Rojava re ya Şingarê re ji her çar perçê cîhanê de ku ked da û şehîd dan ez berxwedaniya wan silav dikim. Careka ditirê jî tiştê herî em dixwazin û tiştê em hêvî dikin û tiştê ku em ji dijmin hêvî nakin jî û ti cara heka dewlet jî çavê xwe bigirin heta dinya heye em pişta YPJ'ê ne, em pişta YCŞ'ê ne, em pişta YCS'ar in ku van hêza ew ew tehdat hate ser jina, ew neheqiyat hate ser jina, ew zilmiya ku li zîndana de, li kelemça de jin hatine firotin temenekî êrzan. Tiştî herî cîhanê de herî biha jin û keç in. Heke ew keç bi temenekî êrzan hatine bazarê bêwijdana de, bazarê bêexlaqa de, dewletê bêwijdana de hatine firotin, dîsa jî ya serî hildayî û qebûl nekirî. Ev jinêka raştîn sileha bû, ev hêzaka raştî sileha û cîhan ji bêhovanê parastî. Ti cara jî ew hêz nabê tune. Bere siyaseteke qirêj li ser vê hêza jin nekin, em dayik pişta wan in û hatanekî yek li me hebê em ê pişta YPJ'ê girin û em ê pişta van keçê ka hêz ava kirîn û me ti cara kesî dildora xwe nedî xêre wan keçê bi rext û sileh. Ez niha jî çavê wan keça maç dikim, silavê min ji wan re hene û gelek ez berxwedaniya wan pîrozî dikim û îşela em ê bi ser kevin û serkeftin ya me heta dinyayê. Belê dayî Berfê, niha ji civaka me yê êzdî çi têye xwestin ji bo mafê xwe? Ê bi Xwedê tiştê herî ji me tê xwestin yek gelek caran jî her însanek tînê ziman lê ma mixabin jî her însanek pêk nayînê. Tiştê herî ji me tê xwestin tifaq a. Heke tifaq çêbûba. A dîtirê jî heke ez bêjim teva yanzdeh sal a. Her însanekî dibêje ez êzidî me û bêhna însanetiyê ji min tê li vê şingarê de ked dayî bila wê kedê xweyî derkeve. Ew însanê ka haka parçekê ji kezeba xwe dayî, haka xwêhdan dayî, haka zehmet dîtî gihaye vê rojê ku me ji destê wan kafira û ji wan hovana ev şingar hate parastin. Ez bêjim te gav bi gav, bost bi bost bi xwîna şehîda hate parastin û kesek nema kezeba wî neşewitî, kesek nema hinekî wî êxsîr nebûn, hinekî wî şehîd nebûn, hinekî wî zehmetî nedîtin, hinekî wî ked nedan. Min hêvî ji Xwedê û Êzidiya heye û li vê kedê xweyî derkevin. Bere ne tenê ez bêjim te li asîma Iraqê de telba xwe bikin. Ber her Êzidiyekî çûwa li cîhanê bila bûwa, her însanek karê Telba wî heqê xwe bike. Însanê me xaric karin bêjin em sebeba çi em hatine em ji axa xwe dûr keftine. Em ji keda bav û bapîrê xwe dûr keftine. Her însanek karê li gorî qeweta xwe telba heqê xwe bike. Telba mafê xwe bike. Heke 11 sal in de ez bêjim ta Di cîhanê çavê xwe girtiya, heka dewleta Iraqê çavê xwe girtiye ka heka her yekî ji me ji alê xwe va telba heqê xwe kir, telba keda zarokê xwe kir, ne bi xêra a dewleta jî wê mafê me bê qebûlkirin. Tiştî herî mesela herî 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 ji me tê xwestin her êzidiyek li kî derê bê Bere bêje ez ne ez li vira her rehet bûma min çi jî. Bere yekî nebêje min çi jî. Ber her însanek bêje min jê heye û ez ê êzidî me û ez ji ber sebeba fermanê li vê dewletê re derkeftime û ez ji axa xwe welatê xwe dûr keftime wê rojê em ê gihin heqê xwe. Wê rojê em ê gihin em telba êxsîrê xwe kin, em ê telba heqê şervanê xwe kin, em ê telba heqê şehîdê xwe kin. Em ê axa xwe biparêzin. Parastina me jî îro li destê her êzîdiyekî de ye. Hêviya min ji her êzîdiyekî re heye, ê xîret pê re hebe, ê li kî derê bê texsîr neke, ji alê êzîdayê ve, ji alê însanetiyê ve. Ji alê însanetiyê ve bi wijdan û bi exlaq kar bike, çi ji destê wî bê. Ê ji destê wî neyê jî yek nîne ku hinek ji destê wî neyê. Her însanekî karibe bêje hema ez telba heqê xwe dikim, Ez sebeba çi ez bi dewleta keftime, sebeba çi ez bi çol û beyara keftime, sebeba çi îro me hevçe ked daye bila ew ked ji dijmin re nemînî. Bila ew ked ji xayîn û xwefiroşa re nemînî. Bila çavê xwe ji xayîn û xwefiroşa re negirîn. Ber her însanekî hela hela bi xwe bê. Ber destê xwe ser wijdanê xwe deynê heka her gaveka vê şingarê axa vê şingarê ez bêjim te coxrafiya wê ne gelek bê jî Ev keda şehîdekî û bi xwîna şehîdekî hate rizgarkirin. Tiştê ji me tê xwestin û em wijdaniyên kar bikin, îro ji her êzîdiyekî tê xwestin li wê kedê xweyî derkeve. Belê dayî Berfîn, spas dikim tevlî bernameyê me bû. Ser çavê me hatî, serkeftinê ji we re jî dixwazim. Ber temaşevanên me vî awê min gihiştine dawiya bernameyê xwe. Hate bername girîn nava xêr xweşê dem baş.